Êra Radyoya Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 18 Tîrmehê 2024 pêncşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyên dawî pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Şandeya Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK bi demeke di demekê ku êrişên dewleta Tirk a dagirker her ku diçe zêde dibin li Başûrê Kurdistanê xebatên dîplomatîk dimeşîne. Şandeya KNK'ê ya di bin serokatiya Hevserokê KNK'ê Ehmed Karamûs de Doh çû serdana Navenda Tevgera Azadî ya li Silêmaniyê. Şandeya KNK'ê ji aliyê Hevseroka Tevgera Azadî Tara Husên û endamên wê ve hate pêşwazîkirin. Di serdanê de bala dikişandir ser girîngiya Yekîtiya Neteweyî û rewşa Kurdistanê, her wiha geşedanên herêmê û êrişên dagirkeriyê hatin nirxandin. Îro jî bi peywendiyeke bi riya telefonê Hevserokê KNK'ê Ehmed Karamûs bersiv da pirsên Radyoya Dengê Gel û got, Şandeya wan îro bi Tevgera Goran, Parêzgeha Walîtiya Silêmaniyê, kesayetên serbixwe û saziyên din ên li bajarê Silêmaniyê re hevdîtinê bikin. Karamûs destnîşan kir ku di van hevdîtinan de li ser xeteriya êrişên dagirkeriya dewleta Tirk ên li ser Başûrê Kurdistanê û rêbazên divê bi lez bikevin meriyetê hatin gotûbêjkirin. Bal hate kişandin li ser yekrêziyê helwestên neteweyî li hemberî dagirkeriya ku divê ew helwest di warê ziman de nemîne û derbasî pêkanînê bibe. Herî dawî Hevserokê KNK'ê Ehmed Karamûs got ku ew ê danê êvarê rêze hevdîtinên dîplomatîk berdewam bikin. Derbarê van hevdîtinên ku li Başûrê Kurdistanê hatibûn kirin de, wê Hevserokê KNK'ê Ehmed Karamûs sibê beşdarî bûltena nûçeyan a Radyoya me Dengê Gel be û tevlî nûçeyê saet 13 be û bersivê bide pirsên me. Li Brîtanya banga li dijî dagirkeriyê mudexeleya lezgîn hat kirin. Komîteya Karên Derve ya Meclîsa Gel Gel, gelê Kurd a Brîtanya û dostên Kurdan ku parlamenter, nivîskar, rojnamevan û akademîsyen jî di nav de ne, ji Wezîrê Karê Derve yê Brîtanya David Lamey re nameyek şandin. Di nameyê de êrişên dewleta Tirk yên dagirkerî û qirkirinê li Başûrê Kurdistanê bi bîr anîn û gotin, Em ji sedema êrişên Tirkiyê yên li dijî Herêma Kurdistanê ya Iraqê bi fikar in. Desthilatdariya AKP'ê bi pêşengiya Erdogan şervanên PKK'ê dike bihane û seferberiya zêde ya eskerî û çekên giran êrîşî herêmê dike. Ev jî wê bibe sedema windahiyên mezin yên însanî û xwezayî. Tevgera Kurd jî bang li civaka navneteweyî kir ku ji bo aştî û aramiya li herêmê li dijî polîtîkayên Erdogan yên şer derkevin. Saziyan got, Li Duhokê 526, li Hewlêrê 405, li Silêmaniyê 135 û li Nînova jî 10 êriş hatin kirin. Artêşa Tirk tenê di nava mehên dawî de nêzî 30 kîlometreyî derketiye derveyî sînorê xwe û herî kêm 45 baregehên leşkerî ava kirine û hêzeke mezin ya leşkerî û çekên giran li herêmê bi cih kirine. Ev jî tê wateya dagirkirina herêmê. Saziyan dan zanîn ku dewleta Tirk piştgiriyê dide çeteyên DAIŞ'ê û beşekî mezin yên çeteyan wek metersîniya mirovahiyê têne naskirin jî li herêmê bi cih dikin. Mixabin civaka navneteweyî li pêşberî gefên leşkerî û însanî yên Tirkiyê bêdeng in. Em dibêjin tevgera leşkerî ya bi vî rengî binpêkirineke eşkere ya serweriya Iraqê ye. Dewleta Tirkiyê bi bahneya pkk 702 sivîl kuştin, 162 gund vala kirine û gefa valakirinê li 602 gundan dixwin. Ev jî dê dexuyakirin ku armanca dewleta Tirk dakirina dagirkirina xaka Iraqê herêma Başûrê Kurdistanê ye. Em bang li civaka navneteweyî û saziyên navneteweyî yên peywendîdar dikin ku ji bo şer bê rawestandin, aştî û edalet serwer bibe, pêvajoya muzakereyan ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li Tirkiye û Rojhilata Navîn bidin destpêkirin. Nûnerê Têkiliyên Derve yê Meclîsa Gelê Kurd a Brîtanya Agît Karataş derbarê nameyê de ji ANF'ê re axifî û got, Desthilatdariya nû ya. Li Brîtanya soza ji bo agirbesta li Fîlîstînê daye. Em bang li desthilatdariya Brîtanya dikin ku bi heman sozê li Tirkiye û Kurdistanê jî bi heman sozê bikevin nava liv û tevgerê. Jinên çalakvanên Silêmaniyê li ser hevkarî û nokeriya PDK'ê gotin, Ji ber nokertiya PDK'ê dewleta Tirk xaka Başûrê Kurdistanê dagir dike. Ger pdk hevkariyê neke, dewleta Tirk nikare bi vî rengî tevbigere. ئەگەر بێت و بنەماڵەی بارزانییەک ئەوان لە پشتیان نەبن تورکیا ناتوانێ هیچ کا. ئەوەتی ئەوان دروست بوون دوژمنی مرۆڤایەتین و دوژمنی خاک و نیشتیمان و کوردستانن. ئێمە لێرە بە هەموو شێوەیەک ئیدانەی ئەکەین. بەڵام ئایا ئیدانە کردنێک بە ئێمە ئەکرێ بە تەنها هیچ ئەکرێ ئەگەر حکومەتی هەرێم خۆی لەگەڵمانا نەبێ؟ بەڵام لەبەر ئەمەی لەشکرکێشی تورکیا هەرگیز بێدەنگ نابین، من یەکێکم ئەگەر خوێنی خۆم ڕشتبێ لەسەر ئەم خاک و نیشتیمانە بێدەنگ نابم ئەگەر بە تاقی تەنیاش بم. پێشمەرگە و هێزی عێڕاقی بەیەکەوە بەیەک لەشکرکێشیان کردووە بۆ چیای گارە، ئەوانە پێشمەرگە نین، ئەوانە هێزی زێرەڤانین کە پێشڕەوی ئەکەن بۆ چیای گارە بۆ لێدانی براکانمان لە قەندیل. قەندیل بکەوێ هەولێریش ئەکەوێ. سەربەرزی بۆ قەندیل. پەکەکە بۆتە بیانوو بەڵام خۆی پەک کوردە. نیشتیمانی خۆیەتی. بیانۆکە پەکەکەیە، بەڵام وەکو خۆی نا ستراتیژەکە زۆر لەوە گەورەترە، پەیوەندی هەیە بە باری ئابووری تورکیا خۆی و بەشداری بوون لە هێڵی حەریری عێراقی، بەو بیانۆوە ئەیەوێت زیاتر بێتە ناوە تا بەر هێڵەکە بکەوێت. با گەل لە چوارچێوەی حیزب بێتە دەرەوە، ئەو حیزبانە هیچی حیزبی گەلی کورد نین، باشە هەموو وەکو مقاولات ئێمەیان گرتووە بە مقاول لەبەر بەرژەوەندییەکانی خۆیان، ئەوان ئێستا تەئکیدن لەوەی وەکو سیاسی نامێنن، ئێستا وەکو بازرگان لەگەڵ ئێمە معامەلە ئەکەن. تا ئەونەی حوکمی بە دەستیانەوە نیوەی ئەم خاک و ئاوەیان فرۆشتۆتەوە بە خۆیان، نیوەکەی تریشی تا فریا ئەکەون بۆی فریا بکەون بیفرۆشنەوە بە وڵاتانی تر. ئێمە بە خەڵک ئەڵێین لە چوارچێوەی حیزبەکان وەرنە دەرەوە، ئێوە خاوەنی ڕاستەقینەی ئەم وڵاتەن، ئاڕاستە و بە مەنهەجی ئاڕاستەی حیزبی کار مەکەن. Şêniyên Tirbespiyê jî piştgiriya berxwedana gerîla li hemberî êrişên qirkirin û dagirkeriyê yên dewleta Tirk a dagirker kir û hevkariya PDK'ê bi dewleta Tirk re şermezar kirin. Êrişên dewleta Tirk li ser gerîla ne nû ne. Ev demeke dirêj e êriş li ser hene. Hedef jê cuda ye, hedefek ji xwetantina Tirkî ne, hedef jê dereca yekemîn de şikandina îrada gelê Kurd e. Em zanin dewleta Tirk destpêka cumhuriyeta avakirina cumhuriyeta Tirkî de biryar wilo standibin û nû tiştekî navî gelê Kurd nehêlin. Lê li vir de gerîla derket. Gerîla derket ew Siyasetê wê hemû şikandin. Ew siyasetê hemû pûç kirin. Dîsa dixwaze îrada gelê Kurd bişkêne. Dewleta Tirk îro dijminê gelê Kurd a, ne dijminê pkk ye, ne dijminê beşekî jî ji Kurda ye. Ew dijminê gelê Kurd a. Yanî ev kesê ku bikeve va şaşîtiya de û va muxeteta de dewletê Tirk de wê ew hesab deynê. Yanî îro ne deynê wê sibe deynê. Dîrok va kesê halo yanî li wana bihurê. Ji ber ku gerîlayê me zarokê me ne. Em weke dayik dengê xwe bilind dikin her mafekî mirova her kurdekî li dinyayê her însanekî li dinyayê heye bere bi wacibê xwe re bê çi li kolana bê çi li meşa bê çi em vêna qebûl nakin zarokê me ne em pişta zarokê xwe ne heta nuqtek ji xwîna me heye em ê li pişta gerîla xwe bin û em ê li pişta hevalê xwe bin em dev ji vê dozê nabirdin. Heta niqdik şûna me heye. Ji bo gerîla tiştê ez zanim ev 40 salê me ye gerîla berxwedaniyê dike û gerîla çiyê de kar dike. Gerîla tune bê em jî tune ne. Em gerîla ne gerîla bi me ye. Avakirina me fikr û felsefa serokatiyê ye. Înşallah me gerîla me serkevê em pişta wan e. Em ji wana xwe nadin alîkî, heta nuqtek xwîna me heye em jî canê xwe di ber wa de didin. Kira xwe dimeşînê, em jî dawa heqê xwe dikin, heqê me ye heye, mafê me ye jî ku em îro berxwedaniya xwe bikin, em jî bigihina heqê xwe. Li sînorê Pençîwînê şewatek mezin derket. Rêveberiya Polîsên Daristan û Jîngehê ya Parêzgeha Silêmaniyê ragihand ku ji ber sedemek nediyar şewatek mezin li sînorê Pencwînê derket. Rêveberiyê ragihand li gundê Larderî ya ser bi navçeya Germik a li sînorê bajarokê Pencwînê ya girêdayî Parêzgeha Silêmaniyê şewatek mezin derket û di encama şewatê de 500 donim pûş û darên xwezayî şewitîne. Her wiha hate ragandin ku bi hevkariya xelkê herêmê û tîmên agirkujiyê şewat hatiye kontrolkirin. Şaredarê berê yê Xinûsê yek ji neviyên Şêx Saîd Hasan Basrî Firat got, Tecrîd berdewamiya nefreta dîrokî ya dewleta Tirk a li hemberî rêberên Kurdan e. Yê ku pêşiya mesela Kurdatî girtiye û ewa ser serokatiyê sê sal e yanî heqeten ne avukatê wî ne malbata wî yanî gorê hiqûqê xwe jî gorê pîvanê xwe jî sûcekî mezin dikin yanî ne qanûnê wan qanûnê xwe yanî di qanûnê wan de yek girtîkî di girtîgehê wan de be di binê kontrola wan de ne dikarin bi avukatê xwe re xeber bidin. Û ji bona wî ema zilmekî mezin e, em Kurd gerekî viyan qebûl nakin. Çimkî Tirk daîma li tarîxa wan mêze dikî serokatiyan îmha kirine. Bi îmhayê jî neskirine yanî merqedê wan, nîşanê wan jî bîne wenda kirine hela jî wenda ne fena wek Şêx Seîd, wek Seyîd Riza yanî vana giştikî Seîdî Nûrsî çiqa yanî Ewê me hebûne yanê serokatiyê me hebûne him îmha kirine him jî ji pê mêjiyê Kurdan dûr bixînin pê neylin bîra wan mezelê wan bîne tehemul nekirine yanê yek kevirekî yanê em tune îca îro serokatî bi wasita gelê wî yanî îqdam eynî royê de çer di 29 Hezîranê de Şêx Seîd Efendî hukmê îqdamê danê, ê serokatî jî wer eyneqî di wî royê de dan, lê ji hikî meselê netew û meselê dinyayê yanê konjonkturê dinyayê misade nekir, ya jî Kurd li xwedî bûn, nikarîbûn û ji bona wî jî qayîl in wî yan wî astengê dawî lê bînin. Ê em jî mucadele dikin wexta ku yanî xelkê me Xwedê jê razî be yanî rind in yan îcar alî partiyê dikin eva teyê têrê nake yanî gere berxwedan û yanî eva siyasî evê faaliyetê siyasî evê sivîl însiyatîfê sivîl yanî bi heqen gerekî bi dil û can yanî li serokatiyê xwedî bin. Serokatî xilas bû înşallah Kurdistan jî bi mesela wî de xelk bi wî îqna dibe mesela Kurdan hel dibe yanî em di wî qenaetê de ne. Mele Kape, Em ê li dijî dagirkeriyê li ber xwe bidin û axa Kurdistanê biparêzin. Partiya Marksîst Lenînîst Komînîst Kurdistan, MLKP Kurdistan, daxuyaniyek da û got, Dewleta Tirk a faşîst a mêtînger bi piştgiriya pdk û desthilatariya Iraqê êrişên dagirkeriyê li ser xaka Başûrê Kurdistanê dijwar kirine. Çiyayên me bombebaran dikin, gundê me vala dikin, gelê me bi darê zorê koçber dikin. Bi gazên kîmyewî û bombeyên nukleer yên taktîkî êrişî êrişên qirkirinê dikin. Armanca dewleta Tirk îlhaqkirina Başûrê Kurdistanê, Mûsil û Kerkûkê ye. Hêzên global bi taybetî Emerîka û armanca hevsengiya li herêmê rolek taybet dane Tirkiyê. Dewleta Tirk şer û kaosa siyasî yên li qadên cuda yên cîhanê firsend dibîne û hewl dide tevahiya Kurdistanê dagir bike. Serokê faşîst Tayyîp Erdogan bi behaneya Mîsaqî Mîllî ku ne peyamê de biryara Paşayiyan, paşayên Îtaatî û Terakî ye, kiriye pratîkê û dixwaze ji Helebê heta Mûsil û Kerkûkê îlhaq bike. Mele Kape bal kişand ser berxwedana gerîla ya li dijî dagirkeriyê û got, Yekane hêza ku li dijî dagirkeriyê Başûrê Kurdistanê li ber xwe dide gerîlayên azadiya Kurd in. Li Zap, Garê, Metîna û li çiyayên azad yên Kurdistanê, gerîlayên azadiyê li ser xeta berxwedana fedaiyane li dijî dagirkeran têkoşînê dikin. Artêşa Tirk ku her roj darbeyên giran dixwe, bêyî piştgiriya pdk û desthilatdariya Iraqê nikare tevbigere. Divê gelê Kurd bi taybetî cîwan bi roleke dîrokî rabin û li dijî dagirkeriya dewleta Tirk li her qada jiyanê têkoşînê bikin. MLKP bang li gelên Tirkiye, Iraq û Sûriyê, Bang li hemû partî û rêxistinên pêşverû, şoreşger, rêxistinên girseyî yên demokratîk û rewşenbîrên bi rûmet kir ku li dijî şerê dagirkeriyê têkoşînê bikin. Banga tevlêbûna danişîna rojnamevan Serdar Karakoç hat kirin. Rojnamevan Serdar Karakoç bi salan e ji bo kevneşopiya çapemeniya azad kar dike û di 23 Gulanê de li ser daxwaza Elmanya li Hollanda hatibû binçavkirin û girtin. Karakoç di 14 Hezîranê de bi kefelata 5000 euro hat berdan û hefteyê carekê îmze davêje û pasaporta wî jî hatiye desteserkirin. Wê di 24 Tîrmehê de danişîna rojnamevan Karakoç pêk were û Dadgeha Hollanda wê biryarê bide ku Serdar Karakoç radestê Almanya bikin yan na. Rojnamevan Serdar Karakoç got, Dewleta Tirk her tim bi siyaseta înkar û qirkirinê nêzîkî pirsgirêka Kurd bûye. Kurd jî sed sal in ku ji bo mafên xwe yên demokratîk berxwedanê dikin. Lê zextên li ser tevgera Kurd zêde bûne, partiyên siyasî yên Kurdan tên girtin, siyasetmedarê Kurd bi cezayên herî giran tên cezakirin. Weke kesekî ku ji kêfneşopiya çapemeniya azad têm û xwedî nêrîneke siyasî me û felsefeya min jî û felsefeya min ya jiyanê jî ew e ku ez erka xwe ya mirovî ji bo gelê xwe û hemû gelên bindest bi cih bînim. Serdar Karakoç got, Ez li Almanya hatim darizandin, lê piştî heft salan derbarê min de biryara girtinê hate dayîn. Divê were zanîn ku biryara Elmanya siyasî ye û li ser daxwaza dewleta Tirk hatiye dayîn. Ev darizandin ne hiqûqî ye. Însiyatîfa ji Serdar Karakoç re Azadî jî bal kişand ser danişîna ku wê 24 ê Tîrmehê û bang li gelê Kurd û dostên gelê Kurd kir ku di şexsê rojnamevan Serdar Karakoç de û li dijî polîtîkayên krîmînalîzekirina Elmanya dengê xwe bilind bikin û piştevaniyê bidin Serdar Karakoç. Rojnamevan Sidik Topaloğlu sürgünî Marmarayê hat kirin. Rojnamevan Sadik Topaloğlu û hevalê wî Mehmet Savaş di dehê Tîrmehê de hatin binçavkirin û di sêzdehê Tîrmehê de bi bahaneya endametiya rêxistinê hatin girtin. Rojnamevan Sadik Topaloğlu û Mehmet Savaş li Stenbolê girtîgeha Metrîsê dihatin girtin. Rêveberiya girtîgehê Topaloğlu û Savaş sürgünî girtîgeha Marmara hejmar pêncan kirin. Cezayê li 24 siyasetmedaran hatibû birîn hate erêkirin. Yekemîn Dadgeha Cezayê Giran a Colemêrgê di sala 2019 an de li 24 siyasetmedarên Kurd ji heşt salan heta hevdeh salan cezayê hepsê birîbû. Daîreya Sêyemîn a Cezaya ya Giran a Bilind ev ceza erê kir. Dadgeha Bilind ji bo cezayê li Hevşaredarê Geverê Remziye Yaşar ku li şûna wê qeyûm hatibû tayînkirin û 23 kesan hatibûn û ceza li 23 kesan hatibû birîn li gorî hiqûqê ye nirxand û erê kir. Di sala 2012 an de li navçeya Gever ya Colemêrgê di dîrokên cuda de operasyonên binçavkirinê hatibûn lidarxistin. Di serdegirtinan de sî kes bi îdiaya di nava avadaniya KCK'ê de cih digirin hatin binçavkirin û girtin. Dadgehê bi îdiaya endametiya rêxistinê li Tacettîn Safalî, Yilmaz Günyelî, Yilmaz Gözyan, Abîdîn Enîş, Naîf Öztekîn, Nazîf Ataman, Necîp Çapraz, Arîf Karay, Sabrî Tümen, Abdulkerîm Akdoğan, Songül Ökmen, Süleyman Sabrî Mavî, Abdulhalik Özdel, Metin Yaşar, Muhyettin Önal, Nahide Yıldız Palut, Hurşit Altekin, Meemin Seven, Hüsnü Beşer, Abdulmenaf Düzenci, Abdurrahman Gemicioğlu, Ruken Yetişkin, Cemil Bor, Hüsnü Bulgan, Seracettin Fırat, Ahmet Öner û Reşît Orbey heşt sal û neh meh cezayê hepsê birî. Ji ê di sala 2017 an de di heştê saliya xwe de wefat kiribû, heşt sal û neh meh ceza hat birîn. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.